Belê, gera duyemîn ya Cinêv sê bi dawî hat û her şandek jî çû cihê xwe. Kurd li benda gelek tiştan bûn, li gora ku hinek Kurd dibêjin wana tiştek dest xwe ve nehanîn. Van meselan û gelek tiştên din ez ê bi biçim Silêmaniyê û bi sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyê Hemîdê Hecî Derwîş re got û bêj bikim. Mamosta Hemîd dem baş, êvar baş. Gera duyemîn ya Cinêv sê bi dawî hat û Kurdan nikaribûn tiştên ku dixwestin belkî bi dest xwe ve bînin. Mesela ne pirsa Kurd, ne doza Kurd û ne gelek tiştên girêdayî meseleya Kurd li Sûriyê hatine gotûbêjkirin. Kî berpirsyar e Mamosta Hemîd? Kî li hemberî vê lawaziya Kurdan di Cinêv sê de berpirsyar e? Êvara we xweş a temamê temaşevana jî xweş û ser çava hatine. Ez dixwazim bibêjim Kurd bi min di vê opozisyonê de, di vê muaredê de nikarin tiştekî pêk bînin. Ji ber ku ev muarede temamen wek ez wan nas dikim zilam bi zilam Temamen ketiye destê Hizbê Be'es. Be'sê do îro hukum dikin. Tenha xîlaf di nav Be'sê do û ê îro de hebûna Beşar el Esed, Beşar el Esed here wê dewsa wî dê Be'sekî nuh, ew Be'sê berê wê dewsa wî bigirin, bedêla bibêjin yekî Elewî ye wê bibe yekî Sunnî. Me'el esef yanî Sûriye hêdî hêdî Bir bi rêk nexweş der. Ji bo vê yekê ez bawer nakim kes karibe di siya vê muaredê de tiştekî ji Kurd re pêk bîne û tiştekî ji Sûriye re pêk bîne. Yanî em ketin vê şoreşa Sûriye ji bo em ji Hizbul Be'es xelas bin. Ji unsuriya xelas bin. Anha ew unsurî hukum dikin. Es'ed Ez-Zu'bî ê gidibê Kurd serê sedî yek in û Kurd ji Esed dixwestin bibin beşer. Yanî em leymûn bûn, em kêlek bûn, em bibin bibin însan. Me'el esef anha awa bûye ew zûbî serekê mufawidê ereba yî, serekê mufawidê muaredê yî. Îya ji bo vî hawî ez hêvî dikim Em zanibin em nikarin tiştekî ji Kurd re pêk bînin di bin siya vê. Belê wê demê Kurd dikarin çi bikin Mamosta Hemîd? Yanî tu dibêjî gelek serkirdeyên vê muaredê, vê opozisyonê kevne Be'sî ne. Heta niha jî ji xwe tu dibêjî mêjiyê Be'siyan di serê wan de heye û heta niha jî mafên Kurdan weke ku Kurd dixwazin qebûl nakin. Çi ji Kurdan tê xwestin yan jî pêwîst bû Kurd çi bikin? Kurdan li ku şaş kirin? Keke Dilbixwîn, xelkê Sûriye giş ne Es'ed Zu'bî ne. Xelkê Sûriye di nav muaredê de peyayê baş, peyayê demokrat hene. Dostê Kurd in, dostê xelkê Sûriye ne. Ne wilo bi şeklekî am em li bi çavekî Reş li xelkê Sûriye gişa binerin. Es'ed Zu'bî temsîla keskî nake. Es'ed Zu'bî temsîla hef nake. Destekî ji xelkê unsurî dike hew. Ji bo vî hawê ez dibêjim bira em li xelkê Sûriye gişa wilo nenerin. Belê. Belê. Tiştekî din baş e baş e wê demê. Xelkê Sûriye bizanibin. Belê. Belê, kerem kir. Baş e wê demê çima Kurd, çima Kurd? Yanî berî niha Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Birêz Mesûd Barzanî jî behsa wê yekê kir ku ne hikûmetê tiştek da Kurdan ne jî opozisyonê tiştek da Kurdan. Çima Kurd serbixwe neçûn Cinêfê? Çima weke yanî 15% temsîla gelê Sûriyê dikin? Çima Kurd bi serê xwe weke hêzeke serbixwe neçûn Cinêfê? Kêmasî li ku derê bû? Şaşî li ku derê bû kek Hemîd? Keke Dilbixwîn, ez karim bibêjim şaşî ji me ye. Me çima qebûl kir em herin. Di Cinêfa Dudya de em bi navê Encumena Encumena Kurdî Sûriye çûn. Meclis el Wetenî Kurdî em çûn. Em sê kes ji şazda bûn. Anha du kesê me çûnin ji 80 kesî. Ew jî ne di mufawedata de ne wek xelkê. Ez dibêjim me li Mosko çûna Mosko me bi navê Partiya Pêşverû Begdanov dît li Mosko. Cîgirê Cîgirê Wezîrê Xarciya Rûsya. Me jêr got divê şandek Kurdî, wefdekî Kurdî bi serê xwe hebe. Got em ê behs bikin, em ê elim bidin we. Em hatin Silêmaniyê telîfon kirin û Wîzareta Xaricî telîfon kirin. Got me qebûl kir, em ê wefdekî we li paş wî bisekinin gehere Cinêv. Me got baş. Me bi hevalê xwe yê tevdem re dawstin. Me bi hevalê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye re dawstin. Mexabin her du aliya jî ne tecawubek Qebûlkirinek nedan nîşandan ji bo wefdekî musteqil. Çima ez nizanim, bi rastî ez tê nakêm. Hevalê partî li Sûriye, li Iraq imze didan hev, digotin em dixwazin Kurd wefdê wan xurtir bibe. Ê baş e Kurdekî musteqil, wefdekî musteqil tu çima li paşiyê nasekinî? Me nikarîbû em wefdekî çêkin. Bi min îro jî em doza wefdekî serbixwe bi muaredê re herin. Ne em wek yetama têkevin nav muaredê. Yek ji 60 70 kesî kurdek here ew jî doz ne bi navê kurd, bi navê îtîlafê ew Derfet heye mamoste Hemîd. Yanî mecal hîn heye, hîn mecal heye ku kurd bikaribin Li dervayî îtîlafê yan jî li dervayî hêza opozisyonê biçin Cinêfê yanî bi serê xwe biçin, serbixwe biçin, îmkan derfet hene ji bo vê yekê? Ez ez dibêjim hene. Em ne bi serê xwe biçin keko. Em di nav Cinêfê de wefdekî misteqil bin. Em di nav opozisyonê de şandeyek bi ser xwe bi serê xwe bin. Baş e hûn ji bo vê yekê, hûn ji bo vê yekê bi ENKSê re, ji bo vê yekê, ji bo ku Cinêv wê berdewam bike, yanî di dema pêş de jî Cinêv dîsa li dar dikeve. Hûn ji bo vê difikirin ku bi ENKSê re bikevin pêwendiyê û bi hev re biçin Cinêvê? Hûn qet plan dikin di programa we de ev yek heye? Em em hazir in. Em hazir in keko îro sibe deh ro din em hazir in çi rojage bixwazin me em bi hev re biçin em hazir in. Em Di nerîna te de meselen mamosta Hemîd yanî te Belê. Te emrekî yanî emrekî dirêj Xwedê emrê te dirêjtir bike emrekî dirêj di nava siyasetê de derbas kiriye xwedan tecrûbeyî. Di nerîna te de baştir e ku Kurd di nava îtîlafê de bimînin yan jî bibêjin madem hûn heq nadin me, madem hûn me qebûl nakin, hûn ewqas îhanet û sûkayetiyê bi me dikin û ti mafî nadin me, çima em ji nava îtîlafê dernekevin, em serbixwe bin? Tu wê baş dibînî ku Kurd di nava îtîlafê de bin yan jî li derve îtîlafê siyaseta xwe bimeşînin? Keko ez raya xwe vekirî ji te re bibêjim. Min ji te re got Ereb giş ne Es'ed Zubî ne. Ereb siyasetmedarê opozisyonê de siyasetmedarê baş hene. Pêşiya wan de Mîşêl Kîlo, Riyad Sêf, Enes El Ebdê, serekê Îtîlafê, Ebdulezîm, Hesen Ebdulezîm û însanê baş di nav opozisyonê de hene. Es'ed Zubî temsîla keskî nake, temsîla çar însanê unsurî wek Be'siya dike. Ji bo vî hawî ez dibêjim em di nav opozisyonê de bin, bi xelkê opozisyonê re ê demokrat xebata xwe bibin serî û karê xwe bikin wekû Kurd. Karê xwe bikin û Pirsa dawiyê mamosta Hemîd, pirsa dawiyê li derveyî Cinêfê. Pirsa dawiyê li derveyî Cinêfê. Hûn ji difikirin careke din vegerin nava ENKSê? Zemîn heye, erdî heye ku hûn bikevin yan jî vegerin nava ENKSê? Em ê vegerin, erdî baş heye û em ê vegerin jî înşallah em û hevalê xwe em ê mesaîlê xwe teswiye bikin em ê vegerin ENKSê jî. Çima na? Gelekî spas Sekreterê Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûriyeyê Hemîdê Hec Derwîş ji Silêmaniyê li gel me bûyî. Gelekî spas mamosta Hemîd.